Daxuyanî ji bo raya giştî, careke din faşîzma zihniyeta mêr û pêkanînên dijmirovî û ne exlaqî yên li ser jinê bi armanca şikandina vîna azad a jinê derdikeve holê. Ji bo mafê jinan li Hindistanê, meşa jinên Hindistanê hema hema dîroka jinê li cîhanê, têkoşîna wan û kiryarên zilam ên xelet û kujer ên ku di dirêjahiya dîrokek dirêj a îşkence, koletî û cudakariya de rastî wan hatine, li gorî şert û mercên cudahiya zayendî hatin firotin. Hatin firotin, kirêkirin, mohrkirin û kolekirin. Lê rêya têkoşînê ya femînîzmê di destpêka şaristaniya li pey hev de dest pê kir li parzemîna Hindistanê ku jin di warê cuda yên jiyanê de gihîştin ast û meqama herî jor de tundûtûjî bi awayên herî xirab ên siyasî û civakî bandor li jinan kir. Ev di nav de kuştina bijîşkek Hindî piştî tecawiza wê bi binpêkirina eşkere ya mafên jinan û kişandina vîna wan. Em wek jinên Efrîn û Şehbayê bûyera kuştina doktorê bi tundî şermezar dikin û em bang li hemû jinên Hindistanê dikin ku rabin li dijî hemû sîstem û pêkanînên bê exlaqî û nemirovî yên li ser jinan tê meşandin. Em piştgiriya xwe ya tevahî ji bo meşa wan a femînîst a ku dirûşmeya jin jiyan azadî radigihînin. Na ji kuştina jinan re, na ji pêkanînên dijmirovahî yên li ser jinan, binkeve faşîzma mêr, jin jiyan azadî, Kantona Efrîn û Şehba, 19/8/2024. Jin jiyan azadî. Jin jiyan azadî. Jin jiyan azadî. Jin jiyan azadî.